پلیا آوا بنداوا فراتê her ku diçe kêmtir dibe û ev yek metirsiyeke mezin li ser jiyana leherêmê çêdike. Li gorî amarên navdewletî pileya normal a ava bendavan 304 metre li ser rûyê deryayê ye. Lê niha pileya avêya li bendava Firatê gihiştiye 296.30 metrî. Sedema serekeya kêmbûna ava bendavê girtina dewleta Tirkiya dagirker ji avê re ye. Li gorî rêveberiya bendavên Bakur û Rojhilatê Sûriyê heger rewş bi vî rengî bimîne wê bendava Firatê ji kar derkeve. يشهد منسوب بحيرة الفرات انخفاض غير مسبوق. آوا بنداوا فراتê bilez kêm dibe. Ji destpêka avakirina bendava Firatê ve ev cara yekemîn e ku pileya ava bendavê di vê astê de kêm dibe. Rêjeya avê gelekî kêm bûye. Pileya normal 304 metre li ser rûyê deryayê ye. Lê niha pir kêm bûye û metersiya wê gelek e. Niha pileya avê gihiştiye 296 metre. Ev pile mirî tê dîtin. Dewleta Tirk avê digire û nahêle ku têra bendavê derbas bibe. Çend santîmetr mane û dê bendav ji xizmetê derkeve. Bendav dikare heta 14 milyar metrekab bihewîne. Lê ji ber girtina dewleta Tirk ji avê re û hin sedemên din jî ji 5 heta 6 milyar metrekab ji pileya avê çûye. 5 إلى 6 مليار متر مكعب من حجم البحيرة.